Dem baş bînerên hêja û xweş tivî di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser şiara nîxaz û azad e an jî ew şiare û ka jî çi pê ve girêdaye sebaret teknîk û nivîsîn û ewdiyê wê. Digel helbestvan Heval Fendî mêvanê me ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Spas mamam. Ji berî em biçin nav babetê nîxaziyê û şiaranî û şiara azad û Yanî ez hez dikim bi cenabê te bihîzim ka tu çawa şi'rê dibînît yan jî tu şi'rê bi giştî tu çawa pênase dikirî yan jî boçûna te çi ye li ser şi'rê bi giştî? Bi rastî hizra min helbest ew e ya ku ji xeyala helbestvanî durist durist bibî û bête duristkirin xeyala mirovî de û maytêkirinê li ser wergirî hebîtin. Yanî Helbest ew e eke te tiştek nivîsî, çimku nivîsîn hemî wekû yek in, bes eger te tiştek nivîsî bi navê helbestê pêdivî ye, yanî ew helbest bi şêweyekê rast û dirist bigihî te wergirî û wergir, yanî bi rastî veciniqînek bû dirist bît li wan peyvê te nivîsandin. Yanî divê te carek Karîgeriya xwe hebî di ser wergirî ser xwendevayê eger nabîte şer. Ne ekîd ma eke nivîsîn hemî nivîsîn wekî yekem bes ew şer ew e te karîger karîgeriyekê ser wergirî te hebîtin an wan peyvê te nivîsîn heyecanekê li cem wergirî dirust biket belê. Belê belê. Yanî pênasa te bo şerê ew e yanî şer tewan Rekezekî edebî ye yanî. Bes divê karîgeriya xwe ya zor li ser wergirî hebît. Ekîd em eke sehkeyne edebiyatê me Kurda xaseten gelek helbestvan me yê teyn. Bes aya çend kes an çend xwendevan dişin helbestê di geleka xwînin. Yanî ewilî yek du laperêt dîwana wî dixwînin didanîn. Bes dema hindek deq û tikistê tê Helbestê têne nivîsîn. Mirov dizanît ku ev nivîsîne ka çenda bi tesîr e, çenda buha ye, çawa hatiye nivîsîn, kê nivîsiye. Yanî pêdivî ye hemî tişt yanî bi wê ew ê nebît ku bêjîn ez hizira min ez hemiya nadanim helbest. Yanî helbest nîye. Gelek têne nivîsîn bes bi hizira min hemî helbest nîne. Nivîsînê adî ne sade ne. Helbest el peyv el serê ristê û yanî du sê ew ke dixîn tu zanî ku ev e helbest e. Yanî helbestê şert û mercê xwe hene heta em bêjinê helbestê de. Ekîd, ekîd şert û mercê xwe tên. Dîrbîniya helbestvanî, naveroka helbestê yanî ev tiştê tu gelekê muhîm in û muhîmtirîn yanî girîngtirîn tişt ew e ku Ziman şêwazekê gelekê şareza yanî peyv û ew bêne nav wê deqa helbestê te. Ama dindek şerê ne nivîsîn yanî axiftinê me ne. Ser cadê em hemî roj em dabîn û danistandinê diyalektê tê de dikin. Bes helbest hindek peyvê dî lazim tu dirist key, bû dirist key. Yanî Ji berî em vija biçin nav medreseyên şi'rî yanî taban mijara me xwe bara bitir em dê hinekî behsê nîxaziyê û şi'ra azad bikin. Seyda yanî lazim e şair yan jî helbestvan çi di berîka wî de bît alatol hemî gava yanî çi peyv di berîka wî de bî? Ciwanî yan jî çi çi core peyv yên? Xwe helbestvan hemî peyv lazim cem wî hebin. Yanî bi rastî em wela wekû dibêjin peyvê me yanî an rêzimanê me yê kurdî piçek hindek tişt me nîne lazim em dî bigerîn wan hindek peyv dirist dirist kin hindek helbestvanê te an nivîserê te hindek peyva dirist kin. Yani belkî me ew peyv nebît wekû ereb û ereba hebît. Xwe her her şairek hindek bes behsî ciwaniyê dikin, hindek zara bînin, hindek behsî şera dikin. Em lazim te ev hemû tişt vê bin û yê par bî van deqa û peyva û nususa te hemî vê bin û te backgroundekê seqafî şebît û mêjûyî şebît gelek tiştan de. Mamosta yani şi'ra. Şera klasîk û şera azad û şera nîxaz û heta hayko yanî ev hemî jî wek bijin qonax qonax bûn di ser dirêjiya dîrokê yanî şer jî wekî cenabê te yanî şer jî wekî bûnewerekî ew jî her geşe û mezin bûye li gor her qonaxê xwe nû kiriye. Ekîd ma her sedê bîstem wek em bijin li Iraqê dest pê kir salê siya û çila. Wextê şe'ra hur derkeftiyanî yanî Bedir Şakir Seyabî û Nazik Melaîke û Ebdullah Beyatî ev bûn. Yanî rowadê tu yê qiyadiyê tu yê. Û şiya bi rastî wan şoreşek şoreşekê dirist ken ya edebiya şe'rî li wî serdemî û heta nûke em bên sehkeyne hemî yanî rexnegirê mezinê cîhana erebî di ser van yanî wek dibêjin van rowadê êkemê vê nîkirina helbestê hezarehan nivîsîn li ser nivîsiye. Em bêne Kurdistanê jî Qedrî Can yanî yek li wan yanî wek dibêjin elam û bawê tişiya vê vê helbestanî nivîsî Şêrko Bêkes dîfra Em dê behsê va qonaxa bikin bes carê em êk êk yanî mamoste em behsê destpêkê yanî wextê ev şe're hatiye nav ereba da jî her Iraqê bû. Yanî zivrî dibû ez çêm bêjim Nazik el Melaîke ew rabera vî vê medresa heye yanî ew pêşenga vê medresaya sala 1947 da yekem yekem helbest ew ê nivîsand bû navê Kulêra. Xelkê hingê yan jî ew wî serdemî di wa kewdanan de xelkê çawa pêşwazî vê cure şerê kirin? Bi rastî ez min şareziyeke gelek mezin niye li serê bes ekîd yanî boçûn yanî tiştekî nîbîye yanî wergir yanî wergirî bi çêdibît hindek xelkî teqebila wê şêwazê helbestê nekiribît yanî yanî yan wan ve niqînek çibît ev çi çi hatiye nivîsîn ev şe'r nîne ev tiştekî azad e her peyvek tiştek e yanî tiştekî muterabit niye wekû helbesta klasîk. Lama ez bêjim yanî yanî tûşê hindek ewan bûn yanî wekû dibêjin rexnê û yani rexna edebîş layê hindek nivîserê wî serdemî bes wan her îdame bi nivîsînê kiriye û heta geştiye qonaxa ew ew geştînê yanî wê helbesta azad. Belê. Seyda mane tişt ji xwe ve dirist nabin mane. Yani yani taban boçûn e behsê boçûn dikin. Çi bûne sedemê diristbûna vê core şerê yani vê medresa heye yani çi çêbû heta ev medresa? Mamosta dema şoreşa seqafî berbat bît yani berfat bît el mujtemekî xaseten mujtemeyê Ewropî û paşê hêdî hêdî geşte Iraqê wan û li wî serdemî rastî dewleta Îngilîzî ya zal bû ser reş çi dibît mayê têkirinek hebît ya edebiyatê Îngilîzî û evê hebû û dema azadî hebît ziman şe'r nivîsîn roman roman yani bi rastî varîbûnek çê dibît yani me divêt me nebît em eke em hemû rojê tiştekî binivîsîn tiştekî binivîsîn rojek dûsê bavê dij wellahî ev kelîşe digorîn vê vê peyvê diîn me vêrê yani vêrê jî bi rastî yani wanî hizra hindê kir ku êdî bes e em lazim şoreşeka yani ya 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 ser şerê yani em şoreşeka şêwazê nivîsîna şerê bikin yani ser vê û ve diyare wan şiya yani îstîfadê li Ewropa bikin û nexwestina Fransa wan wextê ew şoreşa edebî vêrê çêbûyî û şe'ranî derketî wan jî îstîfade lê kir. Em ji nûke jî em gelek cara sehkêne filan cihî ev şêwaza hate nivîsîn em jî di teqlîdê kin wek ev em hemî hemî dibînin her tiştekî nû bêt yani teqlîd kirin ya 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 serî Belê. Yani tu nabînî mesela ev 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 hatina vê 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 core şerê yan ji vê medresa yan çêbûna wê girêdayî hindek mesela darolê tarîxî bûn. Bêjin mesela ev. Her her wextekî yan her kewdanekî edeba xwe heye yan jî. Ekîd mamosta Kenan xwe her her kewdanekî zawra xwe heye yanî hemî hemî bûara de. Em behsa edebiyata jî bikin. Edebiyata ku serdemî bi rastî diyar bû yani ku min berî nûke jî gotî yani pêdivî bû tefrekê bikin, înqilabekê li ser ew ê sinûra hindeka bazînîn nêt edebî. Wan îş yanî bi rastî ev tiştê wisa wan wergirtiye yanî ne ku ew yanî pêş xerbîne ne wan wan jî bi xwe îstîfade hindek cihê diyê kirîn ku wî bi wê şêwazî bi wî nematê bi wê navî vê helbestê dinivîsî û piştî fetrekê jî ez bêjim tiştekî gelekî baş bû heta nika jî em wan ji bîr nakin ku ew pêşengê divê Vê medreseyê. Vê medreseyê. Bele. Mamoste yanî yanî nîxaziyê yan jî azad. Nîxazî û azad her êk e yan jî an ji yek cuda ne? Na ji yek cuda ne ekîd. Yanî şera azad ya hur e. Bê wezn û qafiye ne. Bê yanî bijin. Bê kêş û ser. Bes bi rastî em heke behsê ya nîxazê dikin. Nêxwazî nêxwazî bi xwe hemî sinûre bezandin. Çêdibît. Ereb dibêjin şe'r el hedîs. Bizabit. Yani çêdibît yani em behsî nêxwazî û herê dikin. Yani herê hindek sinûr bezan bes nêxwazî hemî sinûr çi sinûr nehêlan. Yani bi zimanekî zorê can û hindek teqalîdê ew ê şikandin û û şêwazî şêwazê nivîsîna wê bi rastî yani tafreka gelek geleka canî ser zimanê kurdî kir. Yani em deqet nîxwaziyê bixwînim bi rastî mirov yani bijît ev tiştê wisa tiştekî gelekî can û modern e. Veke bo berawirdê bikin gel şe'ra azadiya dîke. Yani çi çi xeslet di nîxwaz û azada heye klasîk danîne? Ji bilî kêş û serwa. Klasîkê. Klasîk ji bilî kêş û serwa. Çi çi şêwaz yan jî çi xeslet hene azad û nîxaz de klasîk danîne. Derbirîn ciyawaz e yan jî teknîk yan jî hest yan jî çi wêne. Bi rastî heke em biçine ser klasîkê pêdiviyê yanî hemî tişt Lêkdayî bît yanî beyt ji şerî lazim mutekamil bin. Çê nabî tu nuqsaniyekê tê de bêrî, çê nabî tu ladanê ser bikey. Bes dema em têne helbesta nîxaz tu yê azad î. Tu di hemî tişta di varîbûnê key, di îniye serî peyvê beya xwarê, di gelek yanî te gelek Te gelek mesahet heye, te gelek mesahet heye. Mesahetê wê zûr in, tu şî hemî tişta bikey tê de. Û ya azad e, yani kes neşî tu bêjî te eve klasîk e ne lazim van behran, van denga ew key. Her însanekê hur e bes îcar mînî dika şêwazê wê nivîsînê ka di çawa bî. Di çawa şêt sirinca xwendevanî bi xwe bikêşî. Mewazî, mewazî muhîm in yani tu çawa mewzûekî Peyda key û diçewa ser dariştinê bikey. Dariştinê bikey û diçewa yanî kotayê bîbînî yan ev tiştê wisa ye. Çunke wek em bînin klasîk yanî bi rastî beyt bi beytê ve girêdaye. Em neşin yanî tu neşê Tu mecbûrî yanî. Mecbûrî a tu iltîzamê bi qalibê qalibe şe'ra klasîk bike. Berovajî ya dîke. Ez dê ez dê peyveka Nîzar Qebbanî bêjim. Nîzar Qebbanî dibêjît kêş û serwe û eroz Dibêjin şe'rê dixendiqînin û û ewî li ser erozê yan jî beyt şe'rê Ebû Xelîl el-Ferahîdî digot ev e sicn in. Gotin Ebû Xelîl el-Ferahîdî şe'r kiriye di sicnekî ve. Bi rastî mamosta Kenan yanî em behsî klasîkê bi rastî lezeteka lezeteka tê de dixwendin avê xweşeka tê de Dema tu hindek hindek şairek mezin şiirê tam xwînî tiştê ciwanê tê de. Bes Nezar Qebanî bi rastî medreseke xwe ya taybet bi xwe çêkir û şiya serkevît yanî taradeke gelek baş. Wî şiya van tişta sinûra hemû ew ket û van bi hora wan nehêlît û keyfa xwe bi rastî bi zimanekê Em peyvê ciwan û nazik şiya bi kar bînî te tu serdemî de ku. Şoreşekê di nav şi'ra xwe de çêket û nexwest me wî pitir behsî ansarê afretiyê kirî. Wextê her helbestekê wî serdemî her helbest vanek bi helbestekê ser bi şêwazê ew nivîsî di rewacek hebî. Înan ew bi keyfa xwe di behsî gelek tiştî ket û û bûyî cayîze we bêjî tişt. Welaw yanî tiştekê ez bêjim niza xer meqûl e ji bes bo wî gotî. Wî gotî. Mamoste şairê şair yanî çend azad e şerê azad de yanî rûberê azadiyê li def çend e ji bilî ku ji kêş û serwa derkevî yanî çî dî heye tu jê revît yan jî tu xeyala xwe bazînît. Rastî ez ez behsê xwe kem. Taban wekî te te min wekî wekî tecrübe wekî ezmûn. Wekî ezmûn. Ez ez hindek cara ez gelek yanî bi diqe peyva jê digirim. Ka ev peyva bi kêrê bû filanî bû bêvanî. Çêdibît heke yek bixwîn bijît her dariştina peyva ye. Na bes wextê ez peyvê dinivîsim nimûne ez ez gelek serrat bistim. Yanî ku eve çi ye, romana wê çi ye, di çend yanî mewdayekê dîr romana wê çi di çi lêkem. Yanî bi rastî ez wê dibînim ku helbesta nîxwaz an ya her yanî bi rastî wê jî ew ê dixwe yê teyn yanî zehmetê xwe. Seyda tu wekî wekî şairekî yanî wek Heval Findî, tu şerê nîxwaz yan şerê azad tu çawa dinivîsî? Yan jî tu çawa serderî li gel ket wek ezmûn? Rastî ez dema min şer dest pê kirî ez pê seredî ez mehtûcî çi me evro? Min çi divêt? Yani heke helbestê min bixwînî yani wekû dibêjin piçekê zarar jî bînin ser wez'ê Me ser jiyana me ser meselê siyasî çêdibît min ez hindek tiştî bi xwe dikeme wekû dibêjin xem. Belê. Xemê te yanî. Belê xemê mirovî ez wan dot rêjim şêwazekê nîxwaz ew. Te boçî nîxwaz boçî tu çawa nîxwaz heye? Xwedê nîxwazê min pitir xwe tê de dît. Min şiya pitir ez. Te şiyan pitir hene tê de? A û hindek yariya peyva de bikem. Hindek tiştê bînim ku ez bişiyem tiştekê can tê de çê bikem. Mesaha biya va nivîsînê ya ya fireyek gelek. Çawa te divêt biçî? Wisa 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 te çawa divêt? Yani min pitir xwe min klasîk jî yê tên. Yani ku dibêjin deng û an ev tosa min ê nivîsîn. Bes ez çu lezzetê pê ne min pê nedîtiye yani min min hêlan. Xwe min ewlî min ew jî nivîsî. Bes ev ez şim gelek derbirînê tê de bikim. Tiştî ê xeyala hindek tiştê xeyala mirovî de ez şim lêre azadane Binivîsim bê kes birîndar bikem an bê kes ku bizanin bizabit ez behsî çi dikem. Yani to simpola û heyma kar tînî? Gelek. Gelekî ne? Ha gelek. Yani xwe min diraset çend biradera ser helbesta min nivîsî. Nivêjeka baranî yani ev berhemê te yê nirxî ye yani berî 2006 bû. 2006 bû heketiya nîv serê dikir bû min çap çap kir berê. Yani Berhemê te weke eno kêm in. An tu yanî wext yê danî navbera pertokekî û pertokek de an berhemekî bo berhemekî. Rastî mamoste Kenan ez neşêm hemî tiştî binivîsim an her gav binivîsim. Min yanî belkî salekê çûne nivîsim, du sala çûne nivîsim. Bes tiştek hate hizira min ew ez şiyam îbdaê tê de bikim wekû cara nenivîsim ez dinivîsim. Bes heke min wekû cara nivîsî Yani deman de helbest xwe dixwînim bijim wallahî xwezî min eve wisa nenivîsîbû eve min xeletî di lêre de kir jo min nevêt ez dubare bikim eve ez nînim nûke min dîwana kurdî ez ê li ber van heyama çap gehînim ew jî bi navê Wexera Yezdanî ye. Belê, Wexera Yezdanî. Wexera Yezdanî min wêrê piçek bi rastî min pitir xwe mandî kir tê de min pitir Eşyan niza. Dîf ewa min nizê belkî. Tu hevrikê kê re diket demê tu şi'rê dinivîsî? Gel kê? Tu hevrikê gel kê? Gel xwe an gel xwendevana an gel şairên dîtirê hevalê xwe gel tebîetê? Xwe hevrikî her jiyan hemî hevrikî ye. Yani tu bes heke ez seh dikeme hevrikê. Ez ewil gel xwe dikem. Yani wekû nivîs, wekû heval, wekû. Yani hevalê berî çar sala çawa bû neke çawa. Ez lazim e bikim. Û paş jî ez ser dikeme nivîsînê niha jî yani ez ser dikeme wan biraderê dinivîsin, çawa dinivîsin, ji çi gihiştine çi ast ê, şêwaz çawa bû. Em xwendinîş bi rastî ez îstîmtayê hindek şairê yani Kurdistanê dibînim tiştê ciwan dinivîsin. Vê ca lazim tu piçek Ala eke negeye wan îş pîçek el dîf rêça wan biçe ev e yani mesela. Yani kesek heye li defter top be di şehrê de. Ev wala hindek e bes ekîd min ê teyna ez yani ez wextê tiştê wan deqê wan ê te devê dixwînim tiştekê gelek. Wekî kê mesela em çin Xwedê ez ne ez bo me nabêjî sir e. Ne ne wala sir e bes bo ez hindek ji bîr kem bi rastî. Ez neşêm yanî pirsî. Bes kesek heye, kesin hene yanî topin. Topin. Ê bodînî tenê soranî jî tê. Belê. Seyda em ê piçekî behsê nîxazî û şera azad û hinekî û kurda. Belê. Yanî kurd kurda kurd kengî aşnayî vê vê cure şerê bûne? Xo ez bêjim zira min yanî. Bê ku em biçin nav tasnîfa. Tasnîfa. Soran û Badînan. Biza biza yanî em behsê em behsê Kurdan. Kurdên me başûr. Kurdê başûr berê ya yanî salê heftê ez bêjim mamosta Mehsen Qoçan bû, Latîf Helmet bû. Ev eşxasa bûyne. Mueyed Teyib bû. Ebdurehman Mizîrî. Mizîrî bû. Ev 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 navê to. Bele. Bele. Mamosta yanî Kurda çi mifa ji vê vê rêbaza hedîtin? Ewa jî xwe guhartin, ewa jî tiştekî nî anîn wicûdê yan bes tama mana çavlêke? Wala mamosta ez bêjim piştî serhildana noto yekê li Kurdistana Başûr piştî azadiyê Nivîs, nivîser û helbestvanê me yê wî serdemî şiya bi rastî qonaxeke baş bibirin ji nivîsîna helbesta nî û nîxaz. Yanî bi rastî ev bîra min tê til yanî noto yekê û duyê û sêyê yanî bibû li Kurdistanê vêrê bibû Eweka yanî munafeseka mezin, hevrikiyeka mezin navbeyna van helbestvanê me yanî berdewam me tiştê nî dixwendin, me tiştê ciwan dixwendin. Mamosta yanî ez dibêjim ji bilî vê qonaxa yanî notoêkê were ji du hezarê û hişva jî tefreka seqafî yan jî ya xas warê şerê de çêbû ez çêm bêjim taybet li Behdînanê. Yanî heta çi radê ev ev yanî em karin bêjin tiştekî baş bû. Rast min gotî di sala nûqeyekê heta 2000 û tiştekê yanî eweka baş hebû. Tevgerek, bizavek. Bizabit, bizabit. Û tiştê ciwan hatine nivîsîn. Lê ez niza ez nabînim yanî kêm piştî 2003 û çarê tiştê kêm ta te nivîsîn. Yanî ew ew ruhiyet nema. Ya nivîsîna berê hemî biraderêt helbestvanêt mezinêt me li vêrê ew tevger nema ku ku li dîv hindek babeta hindek tiştî bigerên yanî çêdibît helbestvan salê yek helbestek helbestekê bitinê du sala helbestekê binivîsî yanî bi wê gem û guriya çi dibêjinê ya Cara niye. Ez fazla sal dibînim. Seyda tu çawa tu yanî tu wek dibêjin tu hayko jî dinivîsît. Belê. Tu hayko çawa dibînî? Tu bêje hayko yanî hayko jî corekî niye wê cihê şerê nav şerê de. Kurd kurd jî yenî xwe tavêjin va babeta. Tu yek ji wan şairê yê tê hayko dinivîsît. Tu hayko çawa dibînî? Bizabit. Bi rastî piştî ew dîwana min a duyê min yanî min hîrê ez çap bikem li van heyama. Li vê fetra çûyî min hizira hindê kir êdî xwendin ya helbestê ya dirêj xwendevan neşit êdî bixwînî. Wan xwendevanê wê kêm bî. Yani ila Yani xwendevanî zewqê wê nîne. Bizabit. Yani ez xwendevanek dê şi'ra Yek du laper neşên vexwînim. Belê bedîlê wê no ke em bînîn van. أو التواصل الاجتماعي. بله ser Facebookê sosyal medya. بالضبط وان gelek tiştê ew kirî yani حصر kirî li dev xwe بتر xelk نوکە متابعه من وێرێ ئەو هزر بوو من هات هندەکە ڕاستی هندەکە هەندێک تشت نویسین خاصة برایت مەیت عەرەب وان های کوێت عەرەبی من ژی بەڕاستی من هەندێک تشت نویسین دلێ وانیش بوو gelek من ئەسرا من دەست نویسینا هایکویا کرد وەکو بەری نوکە ژی برادر هەندێک برادرێت هێن لێرێ وان ژی هایکو کوردی نویسین یعنی بەس بێجا من بە عەرەبی بێجارێ نویسی بەڵێ. تا بۆچی یعنی ئەی تو عەرەبیدا بێتر یعنی خۆت بینیت یان ژی تو ڕەهوانتری یان ژی تو بێتر داهێنانێت کرد؟ Ez bijmet yani ez no ew nakim bes bi rastî zimanê erebî zimanekî dewlemend e. Yani her peyvekê tu şî deh muradifê tu bînî. Belê. Dev me yani ez nabêjim zimanê Kurdî ne bes Ne ku kêmasiye bo zimanê Kurdî. Bes tu zanî tu ez min vê li neh deh kelîmata derbas nabim. Yani ev ez çawa şêm şêwazekî gelek kurt û muxtasar tiştekî mezin bêjim. Lewma Peyvên kêm û wateyên gelek. Bizabit. Ez wa diyarim min nizanim min weta û wasî piçek xwendina min jî erebî bû ez li yani deveret erebî ez ê peyda bîm. Pitir yani ez şiyam xwe biguncînim gel. Mamosta ez spasiya te dikim ku tu vê carê mêvanê me bû. Zor spas bo te. Ez spas dikim. Bînerên hêja em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û carek dîtir bimînin şad û bextewar.